Dema we bi xêr temaşevanê Berbang TV. Bernameya kevneşopîn me dest bi weşana xwe dike û ez Leyla Çildergûşî xêrhatina we dixwazim. Bername me hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paş nîvro bi dema Ewropayê. Temaşevanê hêja. Rêz û silavên min bo va hemiya heye û ez bawer im wekî hûn bernama me yanê parve dikin û dişopînin jî. Ne em evê bernameyê bo nava hazir dikin wekî hûn bi tiştekî ji wê kevneşopiyê me tiştekî nû hildin hanê jî tiştekî kevin nû pê bihesin û hîn bin. Nema jî ez hêvî dikim wekî ev bernama me yanê timê hûn parve kin û bişopînin. Temaşevanê hêja îro di mirovên min î hêja mêvanê min î hêja îro vir hazir in. Yek hazir e wele lê yek jî hela ne hazir e helbet piştî xeberdana me hêdî hêdî wê ev jî bikeve vê tevî me be. Lê ev her jî ji gunda dayik bûne. Birêz Cemalê Axalarî ji gundê Ermenîstanê Mîrakê dayik bûye lê xanima me jî ji gundekî Qazaxistanê bi xurû Kurdî Qeşqebûlakê ji dayik bûye. Rast e ev na her jî yanê niha gunda de rûnanên gunda de najîn no ev qedera miletê me ye em her yek bela bûne çûne her yek cîkî dimînin lê ev na bingeha xwe gunda ve girêdayî ne û timê jî çûyîn û hatina wana heye. Û ez bawer im îro em nê xwe xwe hinekî dereqa dîroka gundê xwe were şirove kin. Ev kevneşopî gundî de hebûye û heta niha hela dom dike yanê dom nake yanê çi wana xweş tê û çi xweş nayê helbet wê xwe xwe em mêvanê me wê were şirove kin. Warên em niha birêz Cemal Axalarê îdî hazir e vire warê em niha bîne ser ekranê û pişt re heta hêviya xanima me ya dinê jî îdê. Birêz Cemal hûn bi xêr hatine, hûn ser çava ser sera hatine, ez gelek hêvxweş im wekî hûn îro bûne mêvanê bernama me. Silav û rêz we re, esa jî ez gelekî kêfxweş im. Spas dikim we. Birêz Cemal, warê em serî de hinekî bi kurtî nasa xwe bide temaşevanê me kê ye Cemalê Axalarî û çi karî dike û kî derê rûnişte yanê çi dike bi kerema xwe. Ez Cemalê Sûto Sûtoyê Qadirê Qereman ji malbeta ji mala Kokaxane. Ez ji dayika xwe bûme şeşê Sentyabrê sala 1966 a. Min mekteb dê û bavê min çawa dersdar mamosta xebitîne gundê Qundersazê de. Ji mîrekî derketine bona xebatê ji gundê Navya Teze ye, gundê Qundeqsazê. Gelek sal wira lê ez xwe xwe jiya xwe bûme gundê Qundeqsazê. Belê. Deqekî Birêz Cemal Zalîxe Xan tu dengê min dibê? Ew deng kirin nayê. Lêla deng kirin nayê. Dengê em dengê te dibên, tu dengê me dibê yanê na? Deng deng tune. Deng tê rin nayê. Ne baş. Biborîn birêz Cemal kerem kir. Mektebê heft salî de şûme mekteba gundê Elegezê. Min deh sala wê mektebê de xwend. Min xilas kir mekteba gundê Elegezê. Pey re em malê ve derbasî bajarê Rehanê bû. Ez paşê çûm eskeriyê. 1985 1987 du sala min qulix kir. Eskeriya dewleta Sovyetê. 87 ez eskeriyê xilas bûm hatime dîsa bajarê Yêrêvanê. Wira nîv salî weke salekî ez mam paşê sala 90 kutasiya 90 91 kutasiya 90 91ê derbazî bajarê Sankt Peterburgê bûm. Hûn niha Sankt Peterburgê rûdinê nerî? Erê naka Sankt Peterburgê rûdinêm vira hatim qebûlkirinê 1991ê Înstîtûta Exterzaniyê 1996 a min xilas kir. 1997 ez cîbûm xebatê advokatura ya hemdinyayê bi navê Sankt Peterburg. Û heta roja îroyîn ez wî karî dame dixebitim advokaturayê çi advokat. Baş e. Niha jî ser vî karî ne û nevî karî dikin. Spas gelekî. Spas gelekî. Alo. Erê. Zalîxe xan dengê me tê de? Tê hindikî rind nayê. De baş niha gudariya me bike em ê ev kê. Xeberî bidine te jî. Gudariya me bike û me mêzeke. Birêz Cemal. Kerem kir. Te jî hêja xwe xwe anî ziman. Mala tu ji mala ji mala kok axayî. Yani eva kok axa eva binemaleke gelek gelek mezin bûye. Û gelek dîrokeke gelek giran, dîrokeke gelek şewat, dîrokeke gelek xûn ji wê malbetê ve girêdayê yanî tu dikarî hinekî dere xwe wan bûyara wan qemandina hinekî gilîkî û çira zanî niha divekî temaşevanê me gelek divekî pirseke esa jî bidin axalerî çira axalerî yanî çi ya niha axa tune herî rast bêje lê ev nav maye ser va axalerî yanî çira yanî paşnavê we wek axalerî maye nema eva dîroka vê binemalê gelek dîrokeke dijwar e eva tragedya tragedyeke temamiya vê binemalê çêbûye bi hinekî dere xwe van tişta ca kerema xwe lîke kîjan bavikî hûn hatine yanî piştî kîjan yanî wî şerî yanî jî dereng yanî bavkê ve hatine derbazê Ermenistanê bûne ca kerema xwe bije. Serçava. Mala Kokaxa rikneta mala Mîr çûbaye. Dîrok û serhatiya mala Kokaxa bi temamiya xwe ve ça folklorek e. Eva nêzîkaya 2000 sal e ku te herî zargotina cemaetê ji silsiletekî derbazî silsileteke din bûye heta roja îroyîn. Dewr qurnê gelek kem da girtî heta roja îroyîn navê wê malbetê maye û gelekê aliyê cemaetê de rûmetîke mezin didine wê malbetê seba wê yekê wekî mala Kokaxa nisleta alê gelî ye. Ewana torinî ne ji bereka Mehemdiyan e. Yani eva çoban ağa na yani bapîrê van çoban ağa bûye eva ağa çoban ağa bûye eskerê boyik jî gelek cara pirtûkê xwe de nivîse dere xwe wî malbetê malbeteke gelek mezin bûye û ev malbet ez çava zanim evna evkê bûne ji Gelek ewana heye kela digotin kela xoşa bê bûye eva cî û warê wana bûye pişt re evan hîştine. Mala Kokaxa berê aliyê bi dora Mifrîqa Iraqê dora Şengalê heta nêzîka Mûsilê em ew gişk sînorê wê hedûdî de mala Kokaxa bûye eşîretê wana gelekî mezin û xurt bûye. Piştre hevna derbazî piştre hevna derbazî hevkê dibin başûr dibin texmîna min. Erê paşê wadê xalîfata Ereba ewana bi zor didin em bêjin çi miletê biçûk hebûn wana kire bin destê xwe û bi zorê bi zora şûr dîngihastî kirin. Wî çaxî mala Kok Axa ber qezîke mezin disene. Û Mîr Çûba, Çûban Axa, ber wê qeziyê wadê disene, difikire çi cure eşîretiya xwe xilas ke wekî wekî nişkêva dîngehastî nebin. Û tê aliyê Vanê nêzîk deşta Ebexê. Ebexê. Erê tê Ebexê ew Ebexe lê xaş tê xaş tê û difikire tê ser wê fikrê wekî wê eşîreta xwe derbazî deşta Ebexê ke. Û tê wekî eşîreta xwe derbas dike jiyana xwe dibîne wefat dibe. Lê kurê wî ya kurê wî nêt nêta bavê xwe diqedîne. Ev kurê wî kîjan Emer axa? Na, kurê wî ya Kok axa. A, Kok axa. Erê. Kurê wî ya Kok axa ewa bavê xwe diqetîne, nêda bavê xwe diqetîne, tev eşîretiya xwe derbazî Ebexê dibin. Û gele sal heta qurna hefta ewana li Ebexê dimînin. Wira dîsa heleqetiyê wana tev dewleta Tirka hebîye. Û wadê şerê Îraniyê û Tirka de dewleta Tirka komekê ji mala Koka dixwaze. Aqa malbeteke xurt û qayîm bîye, haqa eskerî wî hebîye, Kok Axa wekî komekê û bona altindariya dewleta Tirka gelekî xebateke mezin dike mala Kok Axa. Û kerem kin. Belê eva heleqetî wan hebîye lê lê piştra piştra yanî ev şer ev qirkirin ev komkujî ev komkujî bû rastî jî ev fermaneke giran bû çaxê hate ser mala Kok Axa îdî ne wadê Kok Axa de bû îdî ser bavkekî din bû bavkekî din bû navê demê erê. Erê ew paşê paşê şerê heft sale bona Zerîf Xatûnê. Belê. Şerê heft sale de temamiya mêrê mala Kok Axa têne qirkirinê bona xîret û namûsê çimkî Celalya Celalya mala Emer Axa Emer Axa teglîf dikin dawatê. Erê digo kurê dawata kurê Emer Axa bîye û gazî Emer ev Elî Axa bîye û gazî Celal erê Celalya ewana jî axa bûne ew jî eşîretîke me eşîretîke mezin bi destê wan de bûye. Teglîf dikin dawatê û bi xiyanetî bi ew tizbiyê wadê gelek qedrekî mezin dikin Emer Axa re bi siyarê wî re qedrekî mezin dikin û bi curekî bi xapandinê tên Zerîf Xatûnê direvînin. Zerîf Xadûnê direvînin, cawê digînin Emer Axa divê Zerîf hal hewal habiye. Ew paş da tê û emir dike divê karê karê şerek mezin bikin. Birê Cemal min tiştekî îsa min min îsa bîste yanî her her yek divekî bi cûrê xwe gilî dikin ez nizanim te re kal bavê te elbet îsa gilî kirine lê min çend bernama jî dîtin dibêjin çaxê yanî Tîne dawatê. Zerîf Xatûnê tîne dawatê. Îcar Emer Axa çaxê dawatê de dibîne Zerîf ketiye tevî wan bûka ketiye govendê û direqise û dibîne êdî difikire çi hatiye serê wî. Ker lal divê siyarek evkekî xwe dişîne pey hevarî hevariya xwe evkê navê wî çi ye dişîne çûbûxlê çûbûxlê dişîne çûbûxlê cem êla ziquriya û êla ziquriya digo. Çend mêr tên û ev deva deva di derbazî wek şînê dibe divê tiştekî gelek gelek giran gelek gelek divê dest ve ev dengê di zirnê û defê divê dengê topa û tivinga û nizam qîreqîrê tê wan tişta. Û ay paş piştî hîngê texmîna min êdî ev ferman erê Elî Axa ev fermanê derdixe. Isa bû anê na. Yanî bi gotina te isa bû birêz yanî kalbavê te jî te rasta şirove kirine. Yanî nizam eger îro îro çatê kifşê ev teknîka me hinekî baş nemaşe ez Zaliye xan tu dengê me dibê? Ne jî ev dengê me dibê heta heta em ne bikevine dîsa carekî jî bêne ser ekranê ez ê ez ê hinekî dirêj kim û dibêjim piştî vê yekê yanî Elî Axa fermaneke giran radike, fermaneke giran eskerê xwe berav dike û diçe diçe ser ev binemala ku mezin a hatî ketê ez dixwazim bêjim isa bû ça min hêja gilî kir erê yanî kal bavê te jî isa gilî dikirin. Na isa nebiye. Isa nebiye. Na isa min Ewna dizî va direvînin Zerîf Xatûnê û cawê digîn Emer Axa wekî hal hewal habiye. Tê emir dike wekî karê şerekî giran û dirêj bikin. Û heft sala heft sala şerekî zaf giran diçe. Mala Kok Axa jî wî çaxî dêr qe komekek tune biye. Bi xwe tenê heft sala şer dikin. Wira ew ê deştê bernamak jî heye ew edê dibêjin çemê xûnê kî derê. Erê çemê xûnê digotin digot esa kuştine digot çaxê Zêwarî ke esa bû erê xûn xûn dirijiya ça îja navê ya jî danîne çemê xûnê. Mala Kok Axa temamiya bi xwe mêrê mala Kok Axa gişt têne qirê. Bona Zerîf Xatûnê. Dibêjin Birêz Cemal dibêjin tenê pîrekek dimîne bûkek dimîne ji wê malê ev jî hemle biye. Erê. Divê çaxê yanî ji xilas dibe divê Xwedê kurekî dide wan û ser vî kurî ser vî lawê biçûk dîsa koka wana şîn dibe û dom dike. Erê rast e wele. Mala Kok Axa Mala Kok Axa ew pîrek wadê hemil kulfet wadê hemil dimîne ew qîza Uç Gezoyê Sisiya biye. Ji malbeta Memreşa. Memreşa. Erê ji Memreşa. Îja wadê law ew kurek dibe kurek dibe Kalkê wî û ji gozê mezin dike, ewî kurekî xayî dike mezin dike û dizewcîne. Û dîsa tora mala Kok Axa wî çaxî dîsa zêde dibe, dîsa radibine ça dibije ser nigan. Ê kîngê kê tê kîng kê tê erme kê derbazê Ermenistanê dibe kîjan ji wî kokî kîjan kîjan bavik derbazê Ermenistanê dibe? Kok Axa derbazî Ermenistanê dibe. Erê. Elî Axa yanî kîjan te hêja navê yekî dinê de ez nema dibêjim eva hinekî dîroka me hinekî Emer Axa. Emer Axa. Emer Axa derbazî. Erê Emer Axa xayê şeş kura biye. Belê. Kurê yekê Xelîl Axa, Sadûn Axa, Elî Axa, Çûba Axa, Qeremen Axa, Osman Axa. Eva şeş kurê wî bûne. Belê. Dîsa evana wadê ew ê malbetê ça cemaet dibêje gele ziyan Gele ziyan dîtin lê dîn nedane dîndarê. Mîr jî wadê dibêjin mîr. Mîr mîr ew ew erebî ye. Wadê axatiyê axatiyê distîne ji dewleta Tirka û tuxt ferman tuxt ferman ser postê postê karê bi herfê zêrîn Sultan ew padşê Tirka dinivîse bi herfê zêrîn û dibêje heta Emekê mala kokaxa haqa zehf bîye komeka wana wekî heta ew malbet rû rû dinê be rê dinê be hergî şev be hergî roj be dergê dewleta Tirka tim vekiriye bona mala kokaxa û wira Tuxt ferman dide Kok Axa û kifş dike ça antamê parlamenta dewleta Tirka a isa bîye tuxt ferman. Pê wê tê îzbatkirinê wekî mala Kok Axa çi cure axatî standine. A isa ev bîye. Baş, warê em niha yanî siheta te xweş spas bona vê dîrokê yanî dîroke xwe tu zanî bi hezar cûre tê gotinê helbet yanî gundê we de mîrekê warê em derbasî mîrekê koka xwe derbasî mîrekê dibin rast e lê serî de hema yanî ji ji Tirkiyê pêra pêra ji Kurdistanê derbasî mîrekê dibin hanî çi? Na, derbasî mîrekê nabin, derbasî Celaloglê dibin, aliyê Stêpanavanê. Belê. Derbazê aliyê Stêpanavanê dibin, wira jî kela kela wana hebîye. Heta niha jî ew dîwarê wê kelê hene dikarin herin bibînin aliyê Stêpanavanê. Gelekî dirêj wira dimînin Stêpanavanê Celaloglê. Paşê çi wana xweş nayê, xweş nayê derbazî Mîrekê dibin. Aliyê Goma Qero De mîrek mêrg şîman gelî gelek erdê wê hebîye wekî temamiya cemaeta cemaeta xwe bê erd nayêle. Temamiya cemaetê re erd bela dikin û binga xwe datînine hema gundê mîrekî. Ay mîrekê re carna dibêjin mîrekê re carna dibêjin yanî gundê axa. Erê gundê mîreka mîreka jor mîreka bilind mîreka jorê gundê axa bîye. Yanî axalar temam wira diman erê? Erê mîreka jorê. Mîreka jorê. Erê mîreka jêrîn jêrîn jî şêx, pîr, maseka, dasina gelek malbet ew mîreka jêrê de mane. Li mîreka jor de yanî axalar e mane. Erê heta niha jî maleke me tenê maye mîreka jorê. Belê. Kurapê min wira dimîne torin torinê apê Şiko Şikoyê Hesen ji mala Kok Axa. Tenê malek maye jorê. Jorê malek maye lê êsta ji mala Kok Axa niha yanî nisleta wî pir e yanî na Cemal yanî çend bavik mane? Em ê pir in. Pir ça zaf nînin lê em hene fikir. Lê ne Xwedê Xwedê wa xwe ke Xwedê wa xwe ke. Xwaz dikim. Wira Peterburgê de kurapê me em gelek in wira û temamiya kuraptiya me zarê wana gişka xwendinê bilind standine, gişk dixebtin, kar dikin evê evî şeherî de û gelek karê me pirsê me baş in. Xwedê saetê Xwedê saetê dide bi navekî êsa bi nav ser wa ye hûn gerekê qasî wê navê xwe derkevin rastî jî êsane. Êsane zanî carna ev nav zorê dide ser te çaxê te heley xwe bişidînî û heley te ser xwe bî yanî êsane. Xwedê saetê bide wa Xwedê yanî tûra we dirêj ke tûra we dirêj ke û Yanî çawa hêja te got hûn jî bela bûne. Yanî hemî bela bûne. Eva gunda de êdî kesek jî nemaye. Lê min çaxê min ça serî de got tu bi xwe gunda mezin bû. Yanî tu ji dayik bûyî ji gunda yanî gundê Qundesazê piştrî gundê Mînekê de em kî. Yanî qet çi tê bîra te bi wî yanî ev kalê wayî wira qet çi gilî dikirin, çi edet hebû wira ça te xweş tê yanî xweş nedihat yanî wan tişta tu çi dikarî dereqa wan tişta bêjî? Ûn deng hate qatkirinê min nebîst xwişka min. Ez ê bivakilînim ev nîne ez dixwazim bêjim çaxê gunda gelek cara havînê ez zanim havînê hûn diçûne gund na timê zarok berew dibûn diçûn. Yanî kalê gundê wa qe çi gilî dikirin dereqa erf edetê wa dereqa rabûn rûşandina wira dereqa ev kevneşopiyê me yanî çi edet hatibû bira xweykirin bêjim Divekî adetekî îse hebû çaxê mîrekê re mîrekê de ev tişt dihate kirinê lê bêjim gundê dinê de ev tişt tune bû. Tiştekî îsa jî hebû bal wan na. Wele mîrekê de curekî din ev hemû tişt dihate qebûl kirinê û timê min ji Çawa? mêlê mezin wadê rûdiniştin xeber dan min timê guhê xwe dida ser digotin malbeta we divê tu ji maleke esanî malbeta we Kelê xwe kevirîn, mezelê xwe pêş pêş qedemê xwe, mal milkê xwe hemû tişt hîştin. Enda kirin lê dîn nedane, dîndarê dîn xwe kirin, hebandina milet, rojê xwe, erf edetê xwe xwe kirine heta roja îroyîn. Ûn jî borcdar in mîna ronaya çavê xwe ewan çi hîştine, ew çi hîm danîne Kal bavê te gere hûn jî borcdaran xay kin. Wele em borcdaran em em gijî borcdaran xay kin. Mîrekê mîrekê rojî tê bîra min rojî da mala mala apê min de ez gelek hema se mala apê xwe da bûm. Wela birê axiretê ew ew çi pirsê dîn eyd erefat hebûn gişk dihatin heta van sala jî dihatine xaykirin. Heta niha jî ez naka xwe xwe gelek bextewar im çimkî birê min ê axiretê mala apê Rosto em xwe xwe mirîdê mala Şêx Xalê Şemsan e ewana gişk viran e. De baş e. Û roja Şêx Xalê Şemsan em eseyî gişk ber ocaxê tov dibin em qurbanê didin û rojiyê digirin wî cureyê em çiqas dikarin em borcdar in û em xayî dikin. Yanî birêz Cemal eva yanî dereqa dîn yanî ev dîn gelek tişt hatiye endakirin lê bêjim ev girtina rojiya ev şînê me ev tişt tê xwekirinê ez niha çaxê tu dibînî milet ev tişt hela yanî didome xwe dike dike lê xêncî wan eydê dînî dîsa Çi eyb wî gundî de dihatine derbaskirin yanî? Eyd eydê dinê min tişt ew nekirine. Yanî mesela yanî bêjim Tê bîra min ça kosegeldî digeriyan. Min ew jî dîtiye erê. Ew kosegeldî. Belê, kosegeldî. Niha te Lenîngradê rûdinî malbetê ve helbet. Belê. Yanî malbeta te de qe kevneşopî me tê xweykirinî yanî xaxa ay xût malbeta te de yanî çi tê kirinî. Aseyî. Em gişk ay eyd erefatê xwe rojiya yê rojê Xidir Nebî ji ya Şêx Xalê Şemsa çi eyd erefat hene em gişkî xwey dikin. Em nanê miriya jî derdixin, em çin ser mezel jî her sal. Ew çi edetê me, çi rê resmê kal bava çi cureyî hatiye danînê ew hîm em borcdar in xwey kin û em her wede her dewran wergihastinê xwe hilbet dike û lê em çiqas dikarin em xwey dikin û ê pêce tişt me xwey kiriye û em borcdar in jî xwey kin. Lê Xwedê saetê bide we ev gelek baş e lê ez pirseke me lê alî ziman de Ziman de yanî vira na serî de ez dixwazim bêjim vira Sankt Peterburgê yanî gelek in miletê me. Erê gelek in. Me vira vira. Yanî çûyîn hatina we heye diaspora diasporeke mezin e yanî çi heye çi tune ew dere xwe tu dikarî bêjî yanî. Erê vira Înstîtûta Rohletzaniyê hebû Zera Elî Remetî Weke saleke erê çiya rahmetê salek saleke çiya rahmetê bira rahmet lê be gelek karekî mezin gelek emekê wê ya gelek kiriye bona miletê me. Bona Kurd û Kurdistanê gelek kiriye belê. Yani mixaxa jî bira Centra Center Kurdske Kulturê Centra Kultura Navenda Kurda yani. Çanda Kurda ye. Erê bira û xortekî birakî baş heye ji malbeta Mîranga navê wî Mêrabe, Mêrabê Davîd. Birakî sane wekî temamiya çi dibêje miletê me em vira çiqa ê gelek in. Divê Mêrabê bira Xwedê daye me. Gelek komekeke mezin dide bona miletê me, bona xaykirina dîn û ew Sentra Kultura Kurda jî ya ya ewlin e wekî Kurdê Êzdî, Kurdê Sirman em tevayî kar dikin. Eva baş e. Eva rastî tiştekî pîroz e. Eva gelek baş e. Erê çiqas dixwazin dutîdetiyê bikin, orta me xirab bikin, wekî em nekin tiştek pêş dana. Em çûn vira delegasyona me em çûne Kurdistana Iraqê Serokê Herêma Kurdistanê cem Kek Masûd Barzanî em qebûl kirin û gelekî qîmeteke mezin qîmeteke bilind da ku we tiştekî baş kiriye wekî Sentra Kulturê divê ça bajarê Sankt Peterburgê timê bajarê Kurdzaniyê bîye û we tiştekî baş kiriye û razalixî da me bona wê yekê. Mala we ava, we tiştekî baş dikin, eva eva rastî jî tiştekî baş e. Yanî helbet eva dîn jî dîn eva kultura me ye, eva kevneşopî me ne. Lê eger birêz Cemal eger ziman ziman inda be wê dîn jî inda be, wê ev çand jî inda be, wê her tiştî jî inda be. Nema jî min ev pirs da. Yanî ev ev navenda we de Tiştek bona ziman tê kirinê, zarokê me tu zanî dîsa pir hindik em zimanê xwe zanin rast e. Yanî pir hindik lê niha ev zarokê me ev silsilata pey me tê yanî ay seva wan seva wana çi tê kirinê wê wê navenda we de. Yanî ders hene tune nin yanî ez zanim çaxê gelek gelek rewşenbîr jî hene Saint Peterburgê de. Rewşenbîr hene erê. Problemê me mezin çi bû? Zara Aliyevna Remetî. Remelê be. Erê. Bi xaxa dixwast ders bida. Bavê min Remetî dixwast ders bida. Me programa jî çêkiribû wekî zarokê me yê bên hîn bin. Heta heta dersê sazbendiyê jî me sazbend Sazbendê me vira hebûn ku em ê zaroka hîn kin. Hemû tişt hate kirin lê me nikabû nêta xwe big heta kutasiyê biqetanda çimkî Zara Aliyevna çû remetê, bavê min çû remetê niha hinekî dinê lev ketiye hinek hinekî ewan pirsê me ça dibêje nîvero mane lê em em gerekî eseyî Hene rewşenbîr wê zimanê kurmancî seva zaroka em em ê gelekî ewan pirsava mijûl bin wekî ziman hinda nebe û zarokê me bikaribin hîn bin zimanê xwe bîr nekin. Ê baş e. Birêz Cemal tu xaxa tu xaxa hiqûqzanî na texmîna min. Advokat dibêjin yanî hiqûqzanî Pêşê te çi ye tu xwexa mesleka te? Ez xwexa min vira xilas kiriye Yuridiçski Înstîtût. A bo Yuridiçski yanî ev pirsê pirsê êsta çê dibin bêjim ay navbera Rûsya û miletê me Kurda de bêjim pirsê êsta dibin yanî alîkariya we wan wana re heye hanê na yanî Astey astey tiştekî îsa jî heye vê navenda we de çaxê Zanî eva piştgirîke mezin e, eva piştgirîke mezin e çaxê yanî qanûnî yanî qeyde qanûnê niha ev kê baş zanin. Erê bona bona kaxaza yanî çi komek lazim e aliyê sentrê de aliyê organîzasyona me de em hemû tiştî dikin. Û gelek dîsa dibêjim mêra bê bira komekeke gelekî mezin dide. Em bêjin cîkî hikûmatê re cîkî re tiştek lazim be ji diaspora me em hemû tiştî dikin wekî komekê didin wekî ewan pirsa safî kin. Xaxa cê we heye avayê we jî cê me ofîsa me ofîseke zaf girîng e û gelekî baş hatiye çêkirinê bi şikila ve bi hemû tiştî ve mêrabê Bira gelek xaxa hemû tişt fînansî kiriye. Naka ofîsa me orta şehir de ofîseke mezin zaf cîkî mecalê wê ya baş in. Seva dersa jî mezin e gelek ode hene tê de. Me hemû tişt hev başqe kiriye kî derê wê ders dersa bidin kî derê êvariya derbas kin hemû tişt mecalê me hene. Ez wan re serkeftinê dixwazim ewa gelek gelek karekî pîroz e. Birêz Cemal em em niha hinek peyam me re şandine ele em wan peyama bixwînin ele Me silav dikin, çi dikin peyama bixwin pişt re êdî em ê dirêj kin dîsa. Meyana Hesen Nadirî dinivîse gelekî balkêş e guhdarkirina we ez hurmetê didime van mirovên ku dîroka destpêka koka xwe jî bîr tînin. Yanî spas gelek meyana xwişka meyane. Henera Tajdîn ev helbestvana me ye nav û deng e Ermenistanê rûdinê divekî wan pîstiye dereqa wan. Yanî hûn dikarin carna divê ez ez xwe memre memreşa me. Yanî divînî ji koka we ye divekî jora de erê û bizan Ermenistanê xwe xwe rûdinê eger hûn êvarî nihanê tişta derbas dikin hûn dikarin teklîf jî bikin. Serena Celad, Serena Celad ev jî helbestvaneke me ye yanî gênc e cihale qîza Henara Tajdîn e jî e dinivîse ji bar ji ber şerê giran jî çem bi nav kirine çemê xûnê rast e me got wekî spas erê em jî ji êla Zuqirya ne em binêre nizane min isa xwendibû çaxê êla Zuqirya hatibû hevariya Kokaxa. Dîlber Mamê dibe dinivîse hûn bi xêr hatine, hûn jî spas gelek çaxê hûn me dişopînin. Xwişka Dîlber gelek gelek mala we ava spas gelekî. Agûn Ronî Akdogan dinivîse heye wa ji Kurdê Anatolê navîn heye yanê na. Yanî pirse eva pirse Birêz Cemal divê yanî hûn dereqa Kurdên Anatolê qet tiştekî zanin hanê nizanin. Yanî wa bîstî hanê nebîstiye dereqa wan tişta. Na wele min tiştek nebîstiye ez nikarim hergî tişt heye ez ê ez ê gelek kêfxweş bim zan bim. Devrê Serhedî silav silav û rêzê xwe me re dişîne. Spas gelekî Mehmet Kaya dinivîse Evala Cemal hûn ku çûne Ermenistan hûn ji ku çûne Ermenistanê dipirse. Yani Evlin hûn ji ku çûne Ermenistanê. Yanî Birê Cemal texmîna min hûn bi Abaxê çûne ne yanî ev koka axa ji Abaxê çûne. Ez mefrîqa ez mefrîqa ez berê ewlin derdorê Şengalê heta Mosilê bûye wadê îda xalîfata Ereba dîsa zor dide naxwazim cewra da biweklînim De derbazê ji Ebexê ji Ebexê paşê derbazê Ermenistanê dibin. Erê divê Ebexê bûne lê koka xwe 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 gundê Qubikê de rûniştî bîye divê. Qubik erê dibêje Qubik. Erê gundê Qubikê de be. Serê me cela dinivîse hûn her hebin kê ku ji bo netewa xwe kar dike ez bejna xwe ber keda wan ditewînim. Yanî ev bona wê xewata we spas gelek helbestana me ye hêja Mecîd Suleyman dinivîse din tiştekî cida ye erê lê miletî nayê ji bar te rast divê dîn tiştekî cida ye lê milet tiştekî cida ye. Erê dîn cê xwe milet cê xwe. Her yek Karîna Oseyan bi xêr hatiye Karîna Oseyan helbestana me ye hêja ye silav û rê serketin ji bo we dixwazim. Em te re jî serketin dixwazin xwişka Karîne Macîd Suleyman dîne em miletek in. Erê na eva bûm ev mesela te hêja çaxê got hûn çiqas jî dixwazin van levxin ev bikin lê dîsa em hev re kar dikin em em miletek in. Erê cevon welatî gevon welatî dinivîse dixwazî rica min gelê me Kurda heye misilman Kurd Êzdiyên Kurd Alawiyên Kurd Zazayên Kurd Îsaviyê Kurd bibin yek bibin devlet. Heta em nebin yek em nabine devlet. Me re yekbûn, tenê yekbûn. Erdê me ye yanî axa me ye em ser axekî ne em bi zimanekî diaxivin. Ev e ziman e çaxê me berav dike me digîne em yek in nema jî ew kin. Niha bibûrne ez dîsa bipirsim Zalîxa xan dengê me tê te? Sed heyf, sed heyf ev ez bêjim ser Serhat Adar birê me yê ezîz silav silav jî wara gelê rezdarên gelê me yanî silavê xwe me re dişîne spas gelek birayê hêja. Em jî silavê xwe germ didine ewa. Gelek gelek. Mixabin çaxê zanîhe nikare bikeve îro bernama me tevî bername me be. Мамаджи Сулейманов веру человек сам может выбрать, а национальность свою он не может выбрать. Divê dîn milet xelq dikare yanî mirov dikare dîn xwe xwe bijbêre lê milet nikare xwe xwe bijbêre yanî Rûsî nivîse nema min tercüme kir. Min îro gelek dixwest dîn cihê xwe. Yanî gelek min dixwest çaxê îro û xwe xwe jî wala gelek bi dil û can dixwest îro tevî bername me biya xwe xwe Zalihe Xan Kirgîz ev Qazaxistanê de gundek heye. Ez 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 wî gundî bûme. Wek agahî jî ez dixwazim bêjim çaxê bizamin jî Yani gundek gundek heye yani em zanin çaxê divekî te jî bîste salên 37 wana sirgûn kirin ji Ermenistanê sirgûn kirin ji Gurcistanê sirgûn kirin û şandine Qazaxistanê Kîrgîzistanê pir in ev niha wir lê gundek heye xirû gundek kî derê tenê Kurd dimînin. Kurd dimînin. Ez xwe xwe salê 80 ez çûme vir ji wî gund çûme wî gundî ez xwe xwe ecêb mayî mam. Cara yekemîn dibistanek hebû û ser dibistanê bi tîpê bên hînkê em bi tîpê kîrîlî em hîn dibûn tê bîra te Cemal Ermenîstanê jî Sovyeta berê de ji bi tîpê kîrîlî nivîsî bû hûn bi xêr hatine wê dibistanê. Yanî boy min tiştekî ecêb mayî bû nema cîkî te tiştekî kurmancî nikaribû yanî bixandahanê bidîta û û ev gundî wî gundî de ji dayîk biye wî gundî de mezin biye û gelek tiştê hewaskar dereqa wî gundî gelek dereqa edetê wan gund wî gundî ji vê kevneşopiyê wan dereqa zaroka yanî gelek tiştê hewaskar îro dixwest temaşevanê me re baniya ziman lê mixabin nizanim çira nikare yanî ev xetê înternetê û xetê telefonê lev ketine. Wişka Leyla tê bîra we tiyatra gundê Elegezê. Erê erê ev pir jî heye erê. Em em çûne em sala 80 80 ez eskeriyê hatibûm em çûn Qazaxistanê em çûne gundê Qeşqebulaxê em temamiya gundê Çûne Qeşqebulakê hûn jî. Lê ez wira em du roja Qeşqebulaxê mane. De nêrînê xwe niha bêje dereqa wî gundî te bêje. Erê em em wadê hatine Qazaxistanê de gelek tê bîra min gelek mêrê mezin isa jî jinê mezin wadê çav me diketin tiyatrê hema sa hêsir çavê wana dihatin. Tu zanî birê Cemal ez tenê tiştekî ser de zêde kim ez gelek em geriyane gelek Kurd dihatine cem me miletê me tê havînê dihatine bal me diman divekî dihatine Ermenistanê jî kom dihatin derzar dihatin yanî dihatin hêsabûna xwe tetkima xwe cem me Ermenistanê Gurcistanê derbas dikirin nema nikaribûn vegeriyane yanî Kurdistanê wê wana bigirtane ev dem isa bû yani derketibûne îcar dihatine bal me yanî ez Yanî hirmeta min bona hemiyê heye, hemî jî gelek baş in. Lê çawa Kurdê Qazaxistanê yanî ev milet hiziya wan, ev qedirgirtina wan e, ev germiya wan e, zanî qe cîkî me esa nestande. Û heta roja îro jî ez gelek gelek şame bona wan e çaxê evna her gav pêş dikevin. Her gav yanî esa pêş dikevin. Milet hezîke, milet hezîke gelek mezin cem wan heye. Gelek milet hezin. Gelek tifaqan Kurdê Qazaxistanê. Em du heftiya wira man. Wele me hirmeteke esa dît, me merbatîke esa dît, heta qe bîr nakim ez. Belê, e, îva çend spektakl biribû? Me biribû Ker Kulik, Sinco Qîza xwe dide mêr û Koma Reqasê. Belê ez Zelîxa xwîşk re dinivîsim divekî bikaribe ev bike. Nema biborîne e. Yanî tu zanî dereqa tiyatra tiyatra ya Kurdî ya Gurcistanê jî çûbû. Erê, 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 ez zanim. Erê. Çûbû lê gelek niha dereqa wê tiyatra Gurcistanê zanin lê kêm dereqa tiyatra Elegezê zanin. Bi gotina Em du heftiya em du heftiya wira bûm temamiya gunda geriyan em Almatayê me. Kerkulek yanî Sincoqî Zexat Demir koma reqasê bû. Apê Xelîlê Evdile Remetî Temer sazbend komeke baş bû û zaf baş hate qebûlkirinê û qîmetkirinê Kazaxistanê. Yani bîranîne bîranîne bîranînê baş in erê. Erê zaf bîranînê baş in. Kazaxistanê re timî bîranînê baş erê yani bo min jî ema esa ne. Lê ez zanim çaxê yani tiyatrava hatibû evkê jî Gurcistanê jî. Gurcistanê hûn têne bîra min xwişka Leylê. Erê wala min gelek tişt bîr kiriye. Lê êsa tê bîra min çaxê carekê hatibû tiyatra Elegezê hatibû mêvantiya tiyatra Gurcistanê jî. Erê erê erê. Hatin telbîsê tê bîra min. Birê Cemal warê ez dîsa vegerim ser malbeta wa. Dîsa vegerim. Ez zanim bira Reme bavê wa be Reme miriyê we be. Sûtoyê kê bû? Sûtoyê Sûtoyê Qadirê Qereman. E, Sûtoyê Qadirê Qereman texmîna min bi bi malbeta we de me, mezin ev bû. Erê? Erê. Anî vî ev e Reme lê be eva saleke texmîna min çi ser dilovaniya Xwedê e. Mezin nava de ev bû ez zanim çaxê kitêbek jî dereqa malbeta xwe nivîsiye ne ku tenê malbetê dereqa mîrekê nivîsiye. Mîrekê dereqa wan mirovê mirovê yanê nav û deng kîjan nava nav kok mala kok axa da hebûn. Ev jin be hanê mêr be gerek dereqa tiştekî se min bîste çaxê kitêbek jî nivîsiye der. Erê nivîsiye nivîsiye. Û kê bû tenekî dikarî dereqa bavê xwe temaşevana re bêjî û dereqa wê kitêbê. Erê bavê min Sûtoyê Qadirê Qereman sala 30 ji diya xwe bûbû mîrekê. Bavê min xaxa hem zimanzan bû hem terîqzan bû. Wî çaxî Înstîtûta Pedagogîçskiyê ser navê Xaçatur Aboviyan bavê Ermenistanê Ermenistanê erê erê bajarê Yêrêvanê Ermenistanê de adê xilas kir wî çaxî du par tevayî bûn hem zimanzan hem ziman hem jî tarîx. Bavê min hem zimanzan bû hem tarîxzan bû. Gelek sal bavê min gelek emek da bi dersdartiya xwe da xwendesazê xebitî, elegezê da xebitî, timam tenê gundê me Kurmanca da xebitiye. Bavê min. Û gelek gelek sal ser vê kitêbê, gelek Sal ser vê kitêbê û ça dibêje nêta wî ew bû wekî digot ez kut hakim paşê Xwedê rame. Dê em şikiriya xwe ça dibêje Xwedê re tînin wekî bavê min nêta xwe qedand ew kitêb ev kitêb wera îstoriya o mîrakê eva dîroka mîro dera xwe mîrakê Bîranîna min bi mîrekî û mala Kok Axa. Ha, esa dinivîse erê. Erê, pêşgotina wê heye, paşê ew kitêb gelek komek jî da Zara Aliyevna Remetî nihêrî û Şêx Mûrad Biroyan. Belê. Û ew defter me neşir kir. Qenc kir. Evî saxtiya xwe de dît ev pirtûk? A, dîsa deng hate birîn erê û ez ê jî peyama bixwînim me esa jî yanî bernama me êdî ser hev de tê me esa jî nikaribû Zalîxe xanim re Ez dengê we dibîzim. Ez dengê we rind dibîzim. Aha dengê te tê. Dengê we dibîzim. Dengê te jî tê. Dengê Erê erê. Bêje. Bêje şiro veke. Dereqa got ser çava. Veke. Ser çava. Kerem bêje. Silav û rêz we gişkara. We rajî silav. Silavek dişînme Kurdê welata gişka. Kurdê Qazaxistanê. Ez vê lehzê Moskowê me. Ez Qazaxistanê îsal 5 sal ez diketime. Qazaxistan neytiye lê ez qewmê min, pizmamê min, xwişkên birayên min ji Qazaxistanê ne. Ez bûna xwe gundekî Qeşqevlaxê û hêç navê Qeşqevlaxê gişt ka bîstiye. Şikir Xwedê re ez vî gundî bûme. Ji diya xwe ketime 50 80 salê min jîna xwe wira derbas kiriye. Zartiya xwe, mezintiya xwe, paşê jî ez gund derketim lê yan ku em diçûne mala bavê xwe me gund dinihêrî devatê gund tiştekî me xwe dûr nedixist. Ça bêjim ez me lê Qeşqebaxê miletekî gelekî milethez e. Gelekî germî ne ser miletê xwe. Kî hatine wira ono gelekî ça bêjim sova kî hebûye jî. Remzî Qertal hate gunda Kurda kire eydeke mezin. Dawet jê re lê xistin. Remzî Qertal Mehmed Emîn Pencevanî hatin. Wê rojê şev de xelk giş çû cihal giş çûne serê çî ew kulîlîkê sor e tûlpan berav kirin maşîna ve hanî dora wî yê re civat bikirana wira giş temayî giş kirine kulîlîk. Hespa ve qaydê qazaxa hespa ve pê deketine pêşiyê de. Maşîna we deketine pêşî, zarê mektebê deketine pêşî. Kirine tiştekî ça korîdor çêkirin jê re kulîlîka va Remzî Qertal Mehmet Emîn Pencevanî derbas bû. Erê erê. Kurdê Qazaxistanê zanin. Kurdê Qeşqeblaxê temî rast e mekteb Ûrsî bû berê mekteb Qazaxî bû. 50 70 salê bavê min çû wira bavê min kire mekteb Ket kire Ûrsî. Çimkî Qazaxî gelek xelq şûnda dikir zimanê wana. Kire Ûrsî got belkî Kurd hinekî pêş de herin. Zimanê Ûrsî û çaxêşna niha jî zimanê Ûrsî gelekî qîmetî qîmetlî ye. Belê. Ça bêjî zimanê Ûrsî tu gelek tişta dikarî bizanvî nek çaxê bo em kirin mekteba Ûrsî zar heta kuma yekê vatine mektebê Ûrsî gilîk nizan. Dihatine mektebê mektebê hê hîn dibûn Ûrsî xeber Ya melim dihat dewre melim metel diman dibû ew çend tiştekî ecêb e digotin. Zartî mektebê zimanê Kurd ek zimanê Kurdî xeber dide. Du meha sê mehê şûn de zimanê Ûrsî xeber dide. Ûrsî jî lap rind xeber didan. Ya ça bêjin hem xwendina xwendinê dikirin hem jî zimanê wî dibû. Gelek qulimdar ji gund ketin, gelek merî ek giş wira gund ketin. Ew gundekî ecîb e niha jinek cemaet nav derketiye çiye hinekî me re çetin tê lê merzelê me Kurda giş kûre dê bavê me wala pîrkê me me re hinekî çetin tê cemaeta xwe wira derket. Lê wekî dinê min re dawet bû me esa hez dikirim hene gund me esa şad bûn û roja em biçûne Qeşqeblixê em şad bûn. Dawet wî jî wekî lê diket jî berê jinê Kurda gişt kincê Kurdî xwe dikirin dêre, tûman, kutan baskê xwe jî ba didan baskê wan jina ya diketine govendê mêra Gelek mêr reqiskar hebûn ser ek sergovendî dikişandin. Paşê jî jina diçûn jinê qert. Yek giran giran dilîstin cure cure govend dikirtin. Paşê jî hinek cihan mal dilîstin, paşê wir jî zarok dilîstin, paşê zarokî lap kûçik Ya serkarê gund davatê hebû şiveke dirêj dida destê xwe da nedîşt yek yê ra yekê bigire. Ya jî hevxe, davatê hevxe. Wextê bûk şiyar dikirin davatê berê kincê serepîya ve kincê Kurdî va dikirin ser çavê bûkê dezmal dezmal klasî didane sîrî ser çavê hinekî hat digirtin paşê wî de jî klasî dawîne Klasî hebûn, cûne hebûn, geves. Dezmal çi rengî bû? Dezmala bûkê, dezmala ser serê bûkê çi rengî bû? Dezmal sor hemîşe sor bû, qîçik bû, qîçikê girtî bûn, sorê ça bêjim ekê sor jî hebû, sor qîçik hebû. Erê. Geve davîtine ser çavê bûkê, klasî davîtine ser çavê bûkê. Lê dezmala pêşî dezmala ke zirav didane sîrî ser jî klasî didane sîrî. Ser klasî jî hê davîtne klasî de de cûne davîtne ser digot cûne. Ya wê bûk derxistine Meydanê îro dewata dewatê govend di serî digotin wexta bûkê dexne govendê de qameke giran lêxin bila bûk bilîze. Deqekî Cemal bava jî îsa bû bûk çaxê dikete govendê gerekê govend hinekî giran biya yanî qeydê. Erê wisa jî digotin erê bûkê wexta bûkê têxine govendê de digotin Qameke giran lêxin bira bûk bilîze. Ya wî çaxê qama giran lê dixistin ewa dewata kişt ku yek pêşiya bûkê nikaribû bireviya keta hev ketana yan xeberdan kişt para pê ve diçû. Merivê mezin mêrê qet sergovendî dikişandin dezmala dezmal didane destê xwe de dezmal pêşî berê dezmal ci rengê yê sor biya qîçk biya Paşê jî kirine sê rengî, rengê eko ala Kurda kirine sê rengî de didane destê xwe û niha jî sa dikin. Paşê jî jinê qet jin dilîstin, paşê jî pey wan jina jinê cihal lalî bûkî hebûn, beriya bûkî hebû, biraza wê bûkî hebû. Ya niha ciha dixinê de berê ez hesab dikim berê rind bû. Çimkî merivêk wî zanayî heye bibe berbû bibe razava gere zana zane be. Îro edet bizane îro bi çi bi çi cûreyî zane be birazava çi gerekê bike? Ew davatê kişkî bi razava divetîne. Siyakirina bûkê girstiyê belgiyê ye. Îro kincê wê, sersîçê wê, çûna hatina wê, rûştina wê gere gelekî jî eqa jê re bêje yan ew bûka di çayê malê de gere jê re gelek xeberdan bê gotinê yan savê bêtinê de kurdî ça tê gotinê de. Dibînî birêz Cemal gelek tiştê me gelek tiştê me wek hev in yanî binêrî koka me yek e gelek tişt qevî me yanî berê de paşê me em ser dînê xwe mane evna jî bi ne raza dilê xwe ev e misilmanî qebûl kirine lê çaxê te bi kûr kûr tu dikolî tu dibînî çaxê binge yek e. Çiqas a îsa van bernama de rastî min hatine dibêjin mêvanek hebû digot tê bîra min pîrka pîrka min hêk hêk sor dikirin. Me qe nizanibû jî me Sovêtê me tirê hêke sor eva ya Ermeniyan e ya Rûsan e ya kê kê bû. Lê binêre ev tişt nav wan mezinê me de mabûn. Nema jî ez dibêjim eger tivaq tune be, hevfehmkirin tune be, piştgirtin tune be tiştek jî çênake. Lê îro me re lazim e wekî em evî zimanî bikaribin xwe kin gerekê tivaq hebe, gerekê wekî em Yekbûn, miletê me re, miletê me re tenê yekbûn. Wadê me ev sentra kultura Kurdan me vekir bira, me navê wê daniye yekbûn. Yekbûn. Ê baş e navekî gelek xweş e xwezil em xwesî wî navî jî em derkevin rastî jî gelek xweş e û yanî ev bernema me jî yanî eger em bernamê çêdikin dibînî em yekî yanî em dicandînin timamiya kurda bîne wakek me re yek me mirov berî her tiştî gerekî mirov be û pişt re lê helbet gerekî wê Te eger ziman nizanbî, kevneşopî xwe nizanbî, tişta nizanbî îdî çi? Tu dixwazî tu bibe profesorê ûrisa, kesek qedirê te nizane. Tu bi nava miletê xwe de tu dikarî qedir bî. Bi nava miletê xwe de. Û nema jî ez dixwazim evî jî bêjim çaxê malbeta wana, malbeta wana ay eva em nav û navê bavê wî cîn Mûsa Suleymanov, famîla wana Suleymanov. Timam jî xemxoriyê Ev ku çand û dîroka miletê xwe bûne. Ji bo wê wana dest pê kirî heta ez çawa min nasa xwe da Kurdên Qazaxistanê ay ansambla yekemîn birayê Zelîxe Xanimê yanî saz kiribû. Ev Suleyman wekî te jî bîste. Timamiya em 5-6 biran e. Ewa malbeta wan e, hemî malbeta wan e xemxoriyê çand û dîroka miletê xwe ne. Yanî xizmeteke gelek mezin kirine bona bona çaxê ev her tişt bê xweykirinê. Aferim. Yanî rastî jî aferim û ez gelek dêşim ev xaxa ev Bedirê Suleymanov kîjan jî ev kar dest pê kiriye niha gelek nexweş e û nava nivîna de ne bira Xwedê cê nivînê wî bîne remê xêrê bona wê veke. Em gudare te dikin Zalîxe xan. Serçeva, serçeva ez gelekî şa me. Dîsa derketim ba me sanksiya serên lema jî direvîne nekî. Kişka bîstiya sanksiya hatine ser Rûsya kişka sayda. Erê em VPNê vê dixin carna ditemrem ya dinê vê dixin hinekî çetin tê. Ez çi bêjim ez maleke parêzim ez gelekî sava Kurda dişewtim ez ne tenê malbata mala bavê min kişkî ye parêzim bavê min birê min xwişkê min em kişk welat parêzin em gelekî şane ez roja îro giliyê bêjim Ez gelekî şa me ez qîza qeşqeblaxê me nava gunda nava gundiya mezin bûme. Mala kalkê min welatê Tirkiyê 21 23 salê revî. Hatina Kafkazê Naxçivanê sederek Naxçivan 37 salê hatine sirgûnkirinê çûne Almanyayê pêşî paşî 57 salê bû em çû Qeşqeblaxê. Qeşqeblax û çaxî wî wextî bû gundekî ewa gunda Kurda xwe çêkir. Çawa bêjin wana havîtine besekî da wana xwe ewa yêra dîtin yêreke ku şemî gelekî dişibîne welatê me Kafkasê welatê Tirkiyê de çemî dişe çiyo e baniye ji dera dûr e wira yêr kirin xanî xwe çêkirin mekteba xwe vekirin zarê xwe dane xwendinê gi zehmetê wî Kurd miletê me xwe xwe kirin rabû nivîsandina xwe edetê xwe xwe kirin yanî Heta roja Erê giştî hate xwîkirinê de. Niha jî gelek tişt bal ve hatiye xwîkirin. Yani hetanî van sala bêjim heta 2000 salê jî qîza wira dezmala xwe nedixistin. Ji gund derketan jî dezmalê wan sîrî bûn. Devata de kincî kurdî xwe dikirin. Na hinekî başqediye hinekî Yewropîskî dikin kincê bûkê pêşiya sing migê vekirî serê vekirî berê digotin gere 40 rojî ew bûka kisar dikin 40 rojî çavê ya nevînin. Nekeve der destê xwe nexe. 40 rojî bûk bin xêliyê de bû erê dernediket erê. Erê xêlî dixistin destmal klasî didane ser çavê wî denediket yan derketa devra jî destmala wî pêşî nav çava dar da dikir sava çavê wî nekişê sûretê wî nekişê xelq nebîne. Kincê xwe yan kincê malê ve bigeriya jî derpî kincê kişk rind bû girtî bû destê girtî bû ya digotin 40 rojî destê xwe nexewa sar yan de nekeve devra xelk çava te neyne 40 rojê şûndatir jî destmalê sîrî bû. Bûkê destmal nedixistin bûk çi qosî. Na kê 40 rojî te mal da deyle pê re bira de dişîne kar dibêje zû here kar bike kê kê deyle. Na ew ya got ew tiştekî rind e ew jî em sivîlîzasyon hatin sivîlîzasyon lê bûkê siyar dikin îro Sed heyf deng tê birînê asa cara deng tê birînê lê dîsa dibêjim min dixwest pirsek tenê biday da yanî gelek wade birêz Cemal te jî zanî bal me çaxê dava dibiya yanî şîn biya. Yani cuda cuda rûdiniştin. Başqe jin başqe rûdiniştin, mêr başqe rûdiniştin lê bal wana ne ku tenê mêr cihal jî başqe rûdiniştin. Cihal jî îzna cihala jî tine bû. Çaxê nav ez çaxê çûme nav wana isa bû. Ez nizanim wadê te ça bû. Ena xortê wana jî cuda rûdiniştin. Ez êdî ser keçika û keçikê cihal û îza navêjim. Bal wana isa bû. Texmînem niha gelek ciya jî isa. Na hela hela hey tiştê êsta heye aliyê krasnadarê aliyê ew ê mêr başqe jin kulfet başqe rûdinên şaya. Başqe rûdinê na eva jî eva jî yanî ez nizanim eva eva jî kevneşopî ye berî jî isa bû yanî eva teze van tevan tiştê teze ev jî hatiye ketiye nav miletê me ez nizanim û dîsa sema yanî Hêja sava bûkê çaxê dibêje. Binê vana jî xêliya wana sor helbet ev anekî ev dike xêliya sor em jî bûkê bi xêlî dibirin yanî. De emir ra emir ra wade ra xuşka Leylê. Erê nikarî niha. Bixwazin nexwazin têne gihastin. Zanî serî ne cil e. Cil tu dikarî bêjim roja damatê rojekî xakî yanî jî muzeyî me dardakî tiştekî îsa. Lê serî eva ziman e, eva yanî edetî eva dîlana te ye. Eva ev ev kultura tiştê îsa hene çaxê eva gerekî bêne xwe kirin. Eva sifetî te ye. Te vî sifetê xwe intakî binî wek hemiya yanî êdî nayê cudakirinê. Erê warê em dîsa çend Ez zanî carna bira temaşewanê me nexeyîtin carna em pê re nagînin yanî hemî peyema bixwînin lê ez piştî piştî bernamê jî ez timê cawa wana jî didim dinivîsim spasiya xwe didime wana lê ez ê niha wadê me heye em bixwînin divekî dîsa carekî jî Zalîm Xan bikeve nekê bernamê û em dîsa dikarin dirêj kin lê bira rêjê me cawan Peyama bîne ser ekranê em bixwînin Mihemed Çakmak dinivîse êvar baş bername wa wa jî bi xêr be serkeftî be bo wa û mêvanên wa jî xwişka delal veşan xweş silav û rêz silavî rêzî me jî min jî wa re heye spas gelekî Seyran Celal dinivîse şanoya Evlin ji Elegezê derket rast e zanî gelek kêm dereqa şanoya Elegezê dibêjin lê ya yekemî ya Elegezê be Mecîd Suleyman dinivîse Dîn tu tiştekî baş boy miletê me neaniye yanî dîn tiştekî baş nedaye milet ev dîne çax bi destê dîn isa milet hev dixin. Hene re Tecdîn dinivîse bername wa pir taybetî ye mala wa ava spas mala te jî ava spas gelekî Firat Cevdat dinivîse roj baş roja te jî bira xêr û xweşî be û spas Samiye Suzan Solmaz Samiye yanî xwişkeke bêpar e. Xwişkeke bêpar e, silav û rêz me re dişîne. Rastî xwişkeke alîkar e, xwişkeke bêpar e, xwişkeke gelek milethiz e. Spas gelek peyamên te. Omer Şebedîn dinivîse şev baş silav û rêz serkeftin ji bo we û bername we ye pîroz silav ji we teva ye. Silavê me wa re jî heye. Rehen Bakoyan dinivîse roja we bi xêr sihet û Xweşbextî. Spas hemiya re spas ez rêz û silavê min hemiya re heye Karîna Husên me re dine xwezila wan rojên berî ay hêja Zelîm Xan gilî dike û dinivîse divê xwezila wan rojên berî Leyla Xan ez wa mêvanê we û temaşewanê we silav dikim serketinê we re dixwazim Hemîd Berek Kîlîç dinivîse, Spas gelekî birêz Hemîd Henera Tac dinivîse, em spasiya xwe didine Têlîkanala Berbang TV û evan mêvanên kî kî bi kar û keda xwe ve nevaşînin boy zanebûn pêşdaçûyîna miletê me ye Kurda pirsa here sereke yektî tivaqîye dest bidin destê hevdu boy azaya Kurdistanê Xwedê sihet xebatê bide te hûn jî bi van helbest û helbestê xwe ve yanî wan tişta milet re dişînin. Elî Osman Yildirim dinîsa Mamoste Leyla Xanim kêfxweşî wê gudar dikim. Silav û rêz te û mêvanê ezîz û hemû temaşewanan gelek gelek spas. Gelek gelek spas mala we ava ez gelek rastî jî spasiya xwe didime we hemiya. Halît Tekîn şev baş bajarê Tirkiyeyê Îstanbul silav û rêzê xwe bo we ez baş dibînim ji berî îsa bûn nake we gawe hemû rûmet rabû meznaya mirovan rabû helbet gerekê gerekê rûmet hebe rastî jî gerekê. Ev tişt yanî gelek tiştekî giring e me ye ne Hesen Senadirîn îro jî wisa ye erê îro jî îsa ne Qazaxstanê dinivîsin îro jî îsa ne wale Begalî Berdî dinivîse şev baş şeva wa jî bi xêr spas gelek Li Ermenistanê jî hê cî heye wisa ne cî hene çaxa Ermenistanê jî ev kevneşopî me hatine xweykirinê seriyana Celal dinivîse û Karîna Husên dinivîse li Yaroslavlê heya biha hela niha jî wisa ne. Gelek gelek cî yanî baş e milet milet zanî tiştekî çi heye. Milet çaxê bela dibe bi vî demê te helay corekî eva edetê xwe ve tê girêdanê qewî. Ev tirsek heye nav milet de çaxê vê bihele û bi vî tirsî e isan e çaxê tu bela divî tirsek heye nav te de û tu dirtisî çaxê tê bihelî û te helê tiştê çaxê te divekî qe bajarê xwe de ne nedikir jî tu vir dikî evî tiştî zanî nema ev tirs heye çaxê te nehelî lê lê mixabin eger em Eger em rastî jî zimanê xwe xwayî nekin, helbet em çanda xwe xwayî nekin, ev kevneşopê xwe xwayî nekin, em ê bihelin. Em ê rastî bihelin. Eger em ne silsilata dinê ne ya sisiya ya çara yanî jî ya kengî mixabin, mixabin wê rastî jî em ê bihelin. Nema jî her tişt eva Yanî ev bernama jî bona wan tişta ye çaxê em çiqa dikarin em nehelin em em xwe xwe kin. Em xwe xwe kin. Eger kal bavê me karibûn xwe xwe kirina piştî vê qetlê, piştî wan fermana, piştî wan haqas genocîda niha seva Kurd û Kurdistanê heta roja îro ji tê kirin. Eger wana karibû xwe xwe kin çira vê Azayî û sayî de em nikarin van tiştan bikin. Çaxê her mecel heye zimanê xwe jî hîn bî û her tiştî bikî. Çira em nikaribin van tiştan bikin. Kurdistan baxçekî baxçekî bi gul û sosina ve û her milet jî her dîn jî wî baxçî de hene û dikarin bi hêsayî wek xwişk bira wek hev re bijîn û kar bikin. Vê êsta jî bibe bira bê çêkirinê vê her tişt bibe. Xwişka Zelîm Xan bêje gotinê xwe yanî me. Alo. Ez bêjim wextê motî ez bêjim. Bêje bêje. Bêjim ez gelekî şana roja îro em qas em dûrî hev in em hev dibînin hev dipirsin gelekî ez şame. Leylî wextê hate qeştaqlafê Ew yeka tê bîra min da cimaet wî caxê gelekî cejn bû cimaetê re. Paşê tiyatr hate gund vokala betir ansamblya xwe vekiribû û isa giş pê re şa dibûn gelekî şabûna kurda bûn edetê kurda nîşan dikirin kincê kultura kurda nîşan dikirin. Me kultura xwe dîsa gund kesî kultura xwe vî nekiriye dîsa şikir Xwedê re Gele no me Kurdo de gele nivîskar hene dinivîsin dereqa Kurda ez çi bêjim gele tişt kêmasîya wî jî heye gelekî jî pêşdaçûya wî jî heye gelek xwendinvanên me jî hene dixwînin cihalê me pêşdaçûne lê gere ez ne zimanê xwe bî bikin em nav mala xwe de Rûsî xeber didin ew gelekî min re çetin tê Wextê ez kenê ya jî yek bikin. Ema ne Zarê xwe. Na na. Erê zarê min zarê min xwe Kurdî zanin an neviyê min îda rind xeber nadin. Em dikin lê nikarin xeber bidin. Zanê ema destê pîrikê ne tu pîrikî tu gerekê wana re biaxivî. Erê eva şaşiya min e. Erê. Eva şaşiya min e rast. Gerekê pîrî kerê ez zanim pîrî gerekê zarokê xwe hîn kin xwe tu zanî Ez wî yekê rind zanim. Berê wekî em gunda bûn zarê me çû çikibûn me digot em ê biçîne Qeşqeblaxê bira bal kal pîra hîn bin. Ya me dişand wira wira du meha sê meha du mehê konî xwe me dişand em paşê payîzê dihatin birin zarê me Kurdî xeber didan. Erê de mixabin niha tune ne. Niha qeşqebûlek tune, niha gund tune nin dorberê me yanî em in û zarok in. Em jî ev barê giran ketiye ser milê pîrika. Eger zanî eva jî şabûneke her malekî de pîrik jî tune nin. Eger pîrik hene garekê rastî jî em hinekî hewl bidin zarokê xwe re. Hinekî bi ziman biaxivin yanî ev tiştekî gelek baş e. Ez yek jî dixwazim bêjim wekî berê me nedigot eva milet êzdî ye eva milet em kurd in êzdî miletekî din ye em gişk miletek in me wî çaxî me hesta nedigot niha ez mehtel dimînim niha êzdiya de ji gela tiştê wisa heye lê kurdê me Em bêjin ez naxwazim bêjim em Tirkan yan Êzdî dîn bêjin em giş Kurd yek in dîn paşê em bêjin pêşî em bêjin em miletek in a dînê me jî dîn e nav me niha nava Kurdê Misilmî jî na Xrîstiyan hene popê me jî hene ek hene sîcetî Yegovê hene paşê dîsa dîne dirana hene eva dîn başqe bira dînê û me bira her kesekî çi kîjan dîn dixwaze bira de lê dîsa miletek wan sala tê bîra me em qeşqe baxê me eyb gişt derbas dikin me eyda eydê me xwe derbas dikin eyda rojî eyda qurbanê berdo jî me eyda xibirnevî derbas dikir me eydê dirona me derbas dikirin me mezina pirs dikir me ça dikir eyda xibirnevî wana digot me ar dike dikir dihêlan me dida ser ferê da me dixiste me mala dihîşt ê berbankê yan me kevir dida dixiste bin belgî da kevir berbankê dinihêrîn ser wê yekê tasê nigê hesta xidirnevî gere heve Me jî wî çavê malê da bereketê heve bextê heve ya jî yan bin kev fetkin bin kevira dinihêrîn bin kevir yan Bêşik ve yan çi heve da tiştekî yek heve digotin bereket vê mayê de heve xidir nevî hoce bereket nigê xwe ku xwe waniye me zartî ve heta van sala jî sonda me me digot vê îşqê digot rast jî digot wele digot vê îşqê digotin. Bawer dikirin, bawer dikirin. Rastî berî bawer dikirin jî. Yanî bi dil û can bawer dikirin. Erê me hesa jî bawer dikirin. Bigota me vê îşqê me digot vê îşqê zêdetir çi heye. Wê yekê jî nadikirin. Niha jî me dixine parçe parçe divê eva êzdî ye, eva kurd e. Bakoyan dimîse dewleta me tune lê dewleta me eva dîn û zimanê me ye divê dewleta me ye. Na ez ça te fehm dikim. Ez zimanê me yek em kurd in. Tu em herek me welatekî em zimanê em zimî ve hev fehm dikin. Rast e. Wê ez gelekî wextê tişta dixwînim dibêjin eva êzdî ye eva kurd e hinekî ez Em wisa mezin nebûne Zalîxe Xan, em wisa mezin nebûne. Na mezin bûn wextekî me qet me nedide me hek nedikir me par nedikir me nedigot ew başqe ne ew başqe ne. Mala birê min xwe qîzeke êzdiya anîne rast e gelekî çetin bû heta em hev hatin gelek wext derbas bû Wana nedixwest, bavê nedixwest qebûl bike, cihê qebûl dikir, dizî dizî qebûl dikir. Digot ez tirsa kulfetê xwe nevêrim. Qebûl kir, ya paşê jî qebûl kirin. Na diçine malê hev tê nevî û îda nevî de bûne, nevî de bûne xorta mezin bûne. Rê û rizmê ne gunê wan e, rê û rizmê dînê êzdîtî isa ne gerekê yanî isa hatiye çêkirinê gerekê yanî miletê dinê nexwazî nema jî isa ev çê dibin. Rê û rizmê dîn isa hatiye çêkirinê. Yanî niha zeman hatiye guhastinê lê dîsa dibêjim tiştê kevneşopiyê me dînê me dîn bira herekî yanî hirmeta me bona her dînî jî heye kê çi dixwaze bira qebûl bike. Her yek serî gerekê tu Eger te re eva dest dide, eger te re eva baş e tu gerekê evî tiştî xwey kî û bikî. Eger eva te weke miletê te xwey dike, tu gerekê evî bihebînî jî yanî jî. Rast e. Gere qebûl kî. Qebûl kî. Gerekê hev qebûl kin. Gerekê em hev qebûl kin. Heta em hev qebûl nekin. Heta Binê dervî seredî dinivîse ev çiqas gotineke şaş e. Eva êzîdî ev kurd çi ye? Êzîdî kurdên herî resan in. Yanî êzîdî kurdê herî resan in. Yanî min dîsa got eva hemî jî êzîdî bûne de bi destê şûrî qarna hefta de tu zanî dîrokê de dibêjin çaxê yanê vê herêmê de hemî çaxê îslamî qebûl kirine Kurd daviya hemî. Dawiya hemiya ev tişt heta qurna deha de teze divê Kurd misilmanî qebûl kirine yanî nexwestine lê bi destê şûr wê çi bikirine tiştek nikaribûn bikirine. Şengalî çi kirin? Binêre çi serê wan kirin. Yanî ewa tiştekî dinê ye lê serî dîsa dibêjim serî ziman e, serî tivaq e, serî yektî ye. Çawa birêz Cemal got em tînin navenda çêdikin, nizam çi çêdikin, nav jî navekî xwe jî didine ser wan nevandan lê Xwedê bikim çaxê eva tenê ne ku bi gotin be, bi gotin û ser kaxazê be, bi rastî ev tişt bibe. Tivaq bona her tiştî de lazim e. Tivaq wê malê de jî lazim e, mala her malekî de tivaq jî lazim e. Yanî her dewletekî de jî lazim e, her komelekî de jî me lazim e. Bona karek çaxê bê kirinê eger ev tivaq tune be tu tiştekî nikarî bibînî. Rûs hûn zane rak lê bêtî şûke herekê alîkî de çaxê kaş ke tiştek jî çênabe. Dixwazî bira malê de be. Malê de hergê her yek gudariya hev nekirin xêra vê malê jî tune. Esa ne. Nema jî gerekê ev tişt hebe ez îro gelek alo ez îro gelek hev qebûl hev qedr qedrê hev bizanibin. Erê esa ne. Qedrê bapîra bizanibin, qedrê cînanê xwe bizanibin, qedrê malbata mala xwe bizanibin. Niha niha miletê Qazaxê de gelek tişt tişt baş hene. Wekî Kurda Kurd hînî nava Kurda de jî gelek. Ez vê yekê dibêjim wekî milet gelek nava xelkê de dijî ge tiştê rind hene. Ne tiştê baş na, ne baş na tiştê baş. Îro îro ewna jî mezinê xwe hez dikin, kal pîrê xwe hez dikin, qedrê wan didin. Na Kurda jî qedrê pîrka xwe bigirî, qedrê kakê xwe bigirî, ber wana ber mezin Edetê me ye eva qedir girtin eva hinekî kêm bûye niha dibekî van salî dawî lê qedirê mezin a timê nav milet de ev tişt hebûye. Yanî timê timê yanî yanî heta niha jî çaxê mezin têne hundir tu cihê xwe radivî zanî yanî timê qedir hebûye. Niha hinekî kêm bûye ev tişt hinekî cehalê me ev jî gerekê bê hînkirinê. Gerekê bê gerekê bê gotin gerekê bê hînkirin. Eva tiştekî gelek baş e. Qedirgirtin eva baş e. Kultura ye eva eva kultura te ye eva çanda te ye. Eva ya nav me de isa be nav me miletê me de eva ev tişt hebûye. Û gerekê ney ney bîrkirin ev tişt. Gerekê bê xaykirin. Ay van tişta em gerekê xaykin. Û eva jî destê me Carekî carekî apê Nadir behs kir, apê Nadir Nadirê got ez gelek pişta me min Qîza qîza kinyazê Îbrê manye mala xwe kinya ew ê ne Dîsa hate birînê wadê me jî êdî ser hev de tê birêz Cemal ez gelek şa me îro tu bûyî mêvanê bernama me yanî helbet me Her tişt isa venekir, ça lazim bû ne got, lê isa ne cara yekemîn merî çaxê derdikeve ser ekranê hine tişt lev dikeve hinek normal e evî. Yani em helbet em ê dîsa dîsa rastî hev dibên ev hinekî ev xeza înternetê jî hinekî me lev xist nema Rûsyayê niha halekî rewşa Rûsyayê gelekî giran e û nema jî ev tişt çêbû. Ez spasiya xwe didime ewa hemiya ez spasiya xwe didime sa jî hemû temaşewanê me hemû wan kê îro peyamê xwe me re şandine wade wade dîtine yanê gudariya bername me dikin gelek gelek spas rastî jî em evî bernamê bona wa çê dikin. Em bona temaşewanê xwe çêdikin cakî temaşewanê me bibînin tiştekî ji wê hildin anê hilnedin anê jî yanê nêrînê xwe nêrînê xwe me re binivîsin çax em careke din ê hê baş çêkin hê ser tiştê giring bisekinin yanê spas spas hemiya re mala hemiya ava mala wa jî ava û spas gelek spas xwişka Zalîme Xan re jî Û biborînin çaxê îro bi riya înternetê hinekî esa xeletî çêbû û em hîvîdarim hîvîdarim dîsa hefteya dinê em ê dîsa rastî hev dibên. Hefteya dinê. Bernameyê ez ê ji bajarê Tilbîsê ji Gurcistanê çêkim nema ez di heftiya diçime Gurcistanê ez ê bernameyê ji wir çêkim ese ese gudariyê bernameyê bikin helbet hinek tiştê nû hûn ê ji Gurcistanê jî pê bihesin. Xwişka Zalîxe gelek gelek spas mala te ava mala te ava û hetanî yekşema dinê bimînin saxî û silametî de spas gelek. Ser çawa.